Ji bo yek gelî îfada wê nayê kirin. Ji ber ku em dibînin yanî gelek artêş hatin avakirin rastî. Yanî dinya her dewletek her gelek hêzê xwe xwe parastinê hene. Yê me taybet ji ber ku hêza jin yanî cara yekem wekî hêzekî jin dihate avakirin yanî wê bi xwe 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 parastin bikin ema xwe parastina tenê wekî jina Kurd ji ber ku genelde destpêka wê bi jinê Kurd pêk dihat. Se me nekire yekîneya parastina jinên Kurd. Tenê YPJ yanî yekîneya parastina jin ema hemî jinan qepsana dike. Hemî jin yanî ji ber ku Rojava de jinê Ereb hene, jinê Suryanî hene, jinê File hene ji ber ku gelek jin di vê derê de jiyan dikin û êşê ku jina Kurd jiyan dike gelek jinê din jî jiyan dikin. Ji ber wê ev nav yanî ji bo ku civak jî bawer bike mesela bi erebî tê wehdet hîmet mera yanî ji bo ku her jin vê xwe re wekî hêz bibîne rastî ji demê ku bi êrişekê re rû bi rû hat karibê vê hêzê bawer bike ku ev hêz wê wî biparêze û di nava civakê de hinek jin yani mînakî wê jî çî bûn yani demê hinek jin ya de hinek çî hebûn cihên ku taxê ereba bûn jî cî pêwîst kir YPJ diçû parastinê wan dikir. Îdî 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 mesela jina ereb jî jina suryanî jî jina asûrî jî xwe dît ki ev hêz rastî ji wê wê biparêzê û bawerî bi wê derê jî wê de jî da qezenc kir. Bi rêka televîzyonê bê jî ev dihate mêzankirin, ev dihate temaşekirin kî jin dikare rastî jî ber xwe bide, jin dikare xwe biparêzê û em li vi derê em jî dikare vî bikin. Em jî wekî jinê Kurd ê li vi derê Rojava de jiyan dikin, em jî karibin xwedî li nasnama xwe derbikevin xwe biparêzin. Bes ez wê bêjim yanî bawerî mezin bû. Êşê wê pir bûn ema rastî jî bawerî hebû. Mesela me demê ku civakê re wisa em diaxifîn em wisa bi awayekî 24 saeta em diaxifîn me hîna ji me digot me hîna em kêm axifîne. Carna heye mesela heta direngî şevê jî em li mala bûn me ji civakê re diaxifî işte em ê wisa bikin wê sîstemek me wisa çêbê wê jin tekoşîn bikê wê jin şer bikê dibê ku şehîd jî bikeve ema armancî me em karibin rastî jî ev êrişê ku heye ji ber ku êrişekî li ser civaka Kurd giştiye û wekî jin jî em gerek di vê êrişê ku tê de em karibin parastina wê de em karibin rastî parastina Rojava de em cihê xwe bigirin.